Tora Sûriyê ya Mafê Mirovan raportek belav kir û tê de binpêkirinên li devera kêmkirina astê şer li başûrê Sûriyê yên ji aliyê çekdarên Esed û hevpeymanên wê ji nîvê Hizêrana borî de tên kirin ta niha belge kirin. Heman torê di raporta xwe de got ku 214 sivîl di nav wan de 65 zarok û 43 jin di encama şer û pevçûnên li Der'ayê hatine kuştin û nêzîkî 198 sivîlan derbider bûne. Heman raportê serbar kir ku di wê êrîşa leşkerî de 14 bûyerên binpêkirinê li ser navendên xizmetguzariyê yên sivîl li xwe girtine, ji wan jî pênc avahiyên pizîşkî ku avahiya herî giring nexweşxane û navendên berevaniya sivîl bûn. Heman raportê rêkeftinên navdewletî bi neserkeftî di parastina sivîlan de derbirandin û amaje kirin ku Başûrê Sûriyê ji deverên rêkeftina kêmkirina astê şer e ku ji dema îmzekirina wê rêkeftinê 416 sivîl hatine kuştin bi çekên Hevpeymaniya Sûrî-Rûsî. Her derbarî Der'ayê û pêşhateyên wê deverê, Rewangeha Sûriyê ya Mafên Mirovan da zanîn ku danûstandinên di navbera Rûsan û nûnerên bajarokên gundewarê Rojhilatê Der'ayê pêşketinek tomar kiriye û tê de nûnerên her du bajarokên Busra Şam û Elcîze rêkeftina Rûsiyê pejirandin. Li gorî wê rêkeftinê divê opozîsyon çekên giran radest bike û tenê çekên sivik bi dest wan ve bimîne û alên rijêmê li ser dezgeh û navendên xizmetguzariyê bên bilindkirin û ew navend bên aktîvkirin. Bi wê yekê Busra Şam û Cîze tevlî heman rêkeftina ku li Kihêl û Misêfra û Sehwa dibe. Ji 19 Hizêrana borî ve rijêma Esed bi piştevaniya Rûsiyê prosak leşkerî berfireh li parêzgeha Der'ayê rabûye. Ew jî bi armanca vegerandina wê bi temamî ku di encam de bi dehê hezaran sivîl derbider bûn. Şêrîn Kîlo Ark.